Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Temaşevanên hêja û ezîz, înşallah em ê dest bi sohbeta xwe, dersa xwe bikin di heqê rojiyê de. Lewra meh meha Remezanê ye. Ji ewil ve ku em înşallah bi rojiyê dest pê bikin wê bêtir munasib be. Xweda Eze we Celle di Qur'ana Kerîm de ferman kiriye, Estaizu billah, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Qur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh. Sadakallahul azîm. Belê. Xweda Azze we Celle di vê ayeta kerîme de ji me re wiha ferman dike, Dibê ew meha Remezanê ku, Şehru Remezanellezî, ew meha Remezanê ku, unzile fîhil Qur'an, ku Qur'an tê de nazil bûye, Huden linnasî, ji bo xatirê ku bibe hîdayet ji însana re, rêya rast bi ber însana xe. We beyinatîn minel huda û ji hîdayetê hinek beyinat, hinek tiştê ku hatine beyankirin û Qur'ana Kerîm ji bo navî qasî nazil bûye. Hem ji bo ku ji însana re bibe hîdayet û hem jî ku ji rêyê hîdayetê hinek tişt îzah bike. Wel-Furqan û ferq têxe nabêna rastî û durustiyê û heqiyê û neheqiyê. Rêya batil û rêya heq ji hevdû cuda bike, ji hevdû veqetîne. Ji bona vî qasî Xweda Azze we Celle Qur'ana Kerîm nazil kiriye, ha ew Qur'ana Kerîm di vê meha Remezanê de nazil bûye. Femen şehide minkumuşşehre felyasumhu Kesê ji we ku şahidê vê meha ha bê, kî ji we hazir bibe yanî di heyata xwe de leqayî vê meha hanê bibe, hazirê vê mehê bibe, bira vê mehê tevî rojî bigire. Temaşevanên hêja û ezîz, rojî, em bi kurdî dibêjin rojî bi kurmancî rojî em dibêjin, bi erebî sewm, siyam tê gotinê. Sewm we yaxud siyam tercema wê bi kurdî bi kurmancî rojî em dibêjin. Rojî we yaxud sewm çi ye mana wê? Mana wê li gorî luxet ku meriv xwe ji hinek tişta vegire. Yanî vegirtin. Ev vegirtina hanê dibe ku ji xeberdanê be, dibe ku ji xwarinê be, dibe ku ji hinek hereketê dinê bin, çi dibe bira bibe, welhasil ev ya jê re tê gotinê sewm di erebî de we yaxud bi rojî ku em dibêjin bi kurmancî rojî tê gotinê. Mesela ku Di xeyrî vê mana yanî bi mana rojî girtina ku em dizanin ku ji şeveqê hetanî ku roj here ava, hetanî mexribê ku em xwe ji xwarin û vexwarinê falan vedigirin. Bi xeyr ji vê manê ku di manenî dinê de jî hatiye dîsa Qur'ana Kerîm, Qur'ana Pîroz şahid e û di vir de delîl ji me re heye. Ku Xweda Ezze we Celle hîkayeta ji Hezretî Meryem eleyhisselam, selama Xweda li serê be, wexta hîkayet jê dike ku Meryem eleyhisselam gotiye, Estaizu billah di Qur'ana Kerîm de ku dibêje, Innî nezertu lirrahmani sewma, Bê şubhe min ji wî Xwedayê Rehman re, ji bona xatirê wî Xwedayê Rehman, min li ser xwe rojî nezir kiriye. Di vir de ev rojiya ku Hezretî Meryem behs dike, rojiya sukûtê ye, rojiya nexeberdanê ye. Yanî min nezir kiriye ku ez ê xeber nedim. Bi vî hawî em fêm dikin, em zanin ku sewm bi xeyrî ji vê mana me ya meşhûr ku îbadet e, bi xeyr ji wê jî di van manê dinê de hatiye şixulandinê. Lê belê di fiqhê de li gorî şerîeta Îslamê, li gorî fiqha Îslamê sewm çi tişt e we ya xud rojî çi tişt e? Xwe vegirtina ji wan tiştê ku fitrandin bi wan çêdibe. Xwe vegirtina ji wan tişta ye. Mesela çi ne wan tişta? Xwarin e, vexwarin e, çûna ba pîrekê ye yanî munasebeta navbêna zilam û pîrekê ye. Û wekî dinê hinek tiştê di jî hene mesela ciyê wê bê înşallah em ê behs bikin. Yanî temamê tiştê ku fitrîn pê çêdibe merev xwe ji wana vegire ji vêya re tê gotinê rojî bi kurdî bi erebî jê re tê gotinê sewm. Belê temaşevanên ezîz rojî melûm e li ser me mislimana ferz bûye. Qur'ana Kerîm ji me re behsa ferziyeta wê dike. Gerçi ferziyeta rojiyê, ferzbûna meha Remezanê hem bi kîtabê li gorî Qur'ana Kerîm hem li gorî sunneta Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem û teb'en hem bi îcma'a ummetê li ser me ferz e. Ku meha Remezanê tevî Ji serî hetanî dawî îdî çend roj dewam bike, pirê cara 29 e, carina digîje sîhî, sîh roj weya 29 roj, muheqeq gerek meriv wê meha Remezanê tevî rojî bigire. Ev ya jî dîsa delîla wê ku me got yanî li ser me ferz e bi kîtabê ku Xweda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de ji me re wiha gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyâmû, Ey evê ku we îman aniye li ser we rojî ferz bûye. Ev rojî ku di meha Remezanê de ferz bûye, ew jî dîsa vê ayeta ku me di serî de xwend, Xweda Ezze we Celle kerem kiriye, gotiye, ferman kiriye, Femen şehide minkumuşşehre felyasumhu, Kesê ji we ku bigihîje wê meha ha, vê meha Remezanê, bira di wê mehê de muheqeq rojî bigire. Ev ya emrê Xweda Ezze we Celle ye. Temaşevanên hêja hedîsa Resûlullah aleyhisselatu weselam jî dîsa delalet dike ku meha Remezanê rojî ferz e. Çawa ku Resûlullah aleyhisselatu weselam Pêxemberê me sallallahu aleyhi wesellem di hedîseke xwe yê şerîf de wiha gotiye, Buniyel îslamu ala xemsin, Dînê Îslamê li ser pênc esasa, li ser pênc esasa hatiye avakirinê. Pênc temel ku em dibêjin, pênc esas. Dînê Îslamê li ser wana hatiye avakirinê, yek ji wana a ewilî şehadetu en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah ku meriv bi devê xwe îqrar bike, bi dilê xwe jî bawer bike. Em bi dilê xwe, bi eqlê xwe, bi zihna xwe welhasil bi fikra xwe em bawer bike ku ji Xweda pêve wî Xwedayê ku navî wî Allah e. Ji wî pêve îlah tunin we enne Muhammeden Resûlullahî o ku Muhammed jî Resûlê Xweda ye sallallahu aleyhi we sellem. Yek jê ev e, ê diduya we îqamîssalatî. Kirina limêjê. Ku meriv limêja xwe bike, pênc ferz limêj hene. Melûmê we ye, Xuda Ezze we Celle di roj û şevê de li ser kesê misliman pênc di rojê de pênc wext limêj ferz kiriye. Meriv wan pênc wexta jî limêja xwe bike. We îta'iz-zekatî dana zekatê, kesê ku malî wî hebe. Û gihîştibe heddê zekatê, şirût, şert û şirûtê zekatê tê de bi cî hatibin, gerekî zekata xwe jî bide. Wel heccu, yek jî hec e, yanî ji wan tiştê ku îslam, wan esasê ku îslam li serê hatiye avakirinê yek jê jî hec e. Ve sewmî remedane e wel heccî me got wel hecc wel heccî ve sewmî remedane û rojiya remezanê. Evana pênc esasê ku Îslam li serê hatiye avakirinê wayê me dît ku yek ji wan tiştê ferz rojiya Remezanê ye ku Resûlullah eleyhisselatu weselam bi zarê xwe yî şêrîn di vir de kerem kiriye gotiye. Yanî rojîgirtin jî li ser me mislimana ferz e û ew rojî jî rojiya Remezanê ye, meha Remezanê. Vê van her du yanî ayeta ku me xwend û ev hedîsa hanê ev her du ya, ev her du nesê hana ji me re îfade dikin ku meha Remezanê li ser me kesê misliman ferz e. Ro esas rojî beriya ummeta Îslamê, beriya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, beriya Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem jî rojî ferz bû. Yanî li ser van ummetê dinê jî Rojî ferz bû, delîla vêya jî ew ku me qismek jê xwend ayeta ku derbas bû, Ya eyyuhellezîne amenû, Ya evê ku we îman anîne gelî muslimana, Kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qeblîkum, Belê. Li ser we rojî ferz bûye, çawa li ser wan miletê beriya we jî ferz bûbû. Yanî ferziyeta rojiyê ne bi tenê ji a yanî ji mislimana re ye, ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re ye. Belkî van ummetê pêşî jî dîsa Xweda azze we celle li ser wan rojî ferz kiribû, çawa ku vê ayeta kerîme ji me re raste rast îfade dike. Leallekum tetteqûn. Rojî li ser we ferz bûye, hêvî heye ku hûn xwe Vegirin ji ezabê Xweda, ji xezeba Xweda, ji hêrsa Xweda, ji ezabê cehennemê hûn xwe muhafeze bikin. Tetteqûn yanî ku hûn xwe biparêzin, muhafeze bikin. Ev jî dide fêhmkirinê ku wexta însan rojî bigire, ew tiştê ku Xweda li serê ferz kiriye ku wa însan wê rojiya hanê bigire ku demekî Xweda Azze we Celle wê wî ji gelek tiştê neqenc wî biparêze, muhafeze bike. Dibe wesîle ji bo xatirê parastina ji hinek tiştê ku însan jê dikerihîne naxwaze. Lê belê meha Remezanê ev ya xasê bi ummeta Muhammed aleyhisselatu weselam ve ye. Yanî berê jî beriya çawa ku me got beriya Pêxemberê me aleyhisselatu weselam dîsa rojî ferz bûbû. Lê belê rojiya Remezanê, meha Remezanê bi tenê xasê ummeta Muhammed aleyhisselatu weselam e. Yanî piştî Resûla aleyhisselatu weselam hate şandin, Xweda Ezze we Celle vê rojiyê xas kir bi meha Remezanê. Belê temaşevanên hêja û ezîz, tarîxa ferzbûna rojiya Remezanê kengî ye? Ev ya di meha Şabanê de çêbûye û sala duduyê hîcretê. Belê, sala duduyê hîcretê. Beriya wê jî wek hayê ku me got di van ummetê pêşî de jî rojî hebûye. Lê belê meha Remezanê ku li ser ummeta Îslamê ferz bûye, ev ya di meha Şabanê de çêbûye û sala duduyê hîcretê. Yanî piştî ku Resûla aleyhîsselatu weselam ji Mekkê hîcretî Medîneyê kiriye, piştî wê sala duduya Salvegera wê sala duduya di meha Şabanê de Xweda Eze we Celle vê rojê ha ferz kiriye. A ku meha Şabanê ferz bûye êdî li pey tê hemen ku meha Remezanê hatiye Xweda Eze we Celle emrê Mislimana kiriye. Resûla aleyhîsselatu weselam jî wî emrî bi kar aniye, bi cî aniye. Mislimana tev de rojî girtine. Belê delîlek tinê ji hedîsa Resûlullah aleyhisselatu vesselam delîla ku ku yanî hedîs delalet dike ku rojiya Remezanê ferz e. Dibê yekî erebê bedewî wexta ku ji Resûlullah sallallahu aleyhi vesellem pirsiye Gotiye, Exbîrnî mâzâ ferede aleyye-Allâhu mine's-sawmî? Gotiye, Ya Resûlallah, ka ji min re bêje, gelo Xweda Ezze we Celle li ser min rojî çi ferz kiriye? Yanî tiştê ku ji rojiyê ferz e gelo çi ye? Feqale siyamu remedane, Resûlullah aleyhîsselatu wesselam got, Rojiya ferz meha Remezanê. Rojiya meha Remezanê. Ku tu di meha Remezanê de rojî bigirî, ha viya Xweda Azze we Celle viya li ser te ferz kiriye. Wê demê viya jî piştî ku ev tişt çêbû wiha renge temamê ulemayê ummetê piştî ku emrê Xweda û Resûlê Xweda sallallahu aleyhi we sellem beyanatê Xweda Azze we Celle û ê Resûlê Xweda sallallahu aleyhi we sellem ku li serê çêbûn, Êdî temamê ulemayê ummetê îcma kirine ku mana vêya ev e ku heqîqeten çawa ku Resûlullah jî di heyata xwe de nîşanî me dayiye ku em gerekî rojî bigirin, aviya ulema jî li serê dîsa îttîfaq kirine. Belê temaşevanên ezîz piştî ku bi Quran û sunnetê sabit bû ku meha Remezanê rojî ferz e. Gelo yekî ku înkar bike bêje na yanî ez bawer nakim ku rojî ferz be, ferziyeta rojiyê înkar bike gelo hukmê wî çi ye? Neûzûbîllah hukmê wî kufr e. Însanê ku bêje Rojî tune ye, yanî rojiya Remezanê ne ferz e. Ew ya lewra raste rast Quranê înkar dike, hedîsa Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem înkar dike. Ji ber wî qasî ew ya muamela wî a murtedda pê tê kir pê re tê kirinê. Ji bo vî qasî wexta ku hakimê şer'î hebe, wexta dewleta Îslamê hebe wê jê re bêjin gel ey filan kes. Lazim e tu ji vê fikra xwe vegerî, lazim e tu tewbe bikî. Û li bende wê bisekinin, wexta tewbe kir, ji xwe tewba wî tê qebûlkirinê, Xuda Azze we Celle deriyê tewbê vekirî hiştiye. Ew tewbe tê qebûlkirinê û kes qarişî wî nabe, lê belê dema ku tewbe nekir, wexta sê cara tewbe jê hate xwestin û tewbe nekir, evî însana ew ê çi bibe? Ew ê hed lê were xistinê, hed jî hedê wî jî kuştin e. Yanê wexta ku îslam, hakimiyeta îslamê hebe. A lê belê eger ku însanekî hê nû misliman bîye, yanî însanê ku hê nû misliman bîye ya jî viya xebera wî ji vî qasî tune, yanî li cîkî dûrî memleketê îslamê herê misliman e feqet Xebera wî qet ji îslamê çênebîye. Yanî li cîkî dûr mezin bîye. Ji ber ku mesela haya wî ji îslamê tune dibêje ez bawer nakim ku rojî ferz be. Ji ber wê nezaniya xwe wexta înkar bike ew ya mezûr e. Wê jê re îzahat bê kirinê, wê delîl bêne nîşandanê, wê telîma wî bê kirinê heta ku baweriya wî çêbibe, heta ku fêm bike vay erê rojî ferz e temaşevanên ezîz. Lê belê terka rojiyê ne bi înkar, bê înkar yanî înkar nake. Mêrik dibêje temam yanî di Qur'ana Kerîm de way ayet heye ez vêya bawer dikim. Hedîsê Resûlullah aleyhîsselatu weselam jî dîsa li serê hene ez vêya jî bawer dikim. Lê belê ez rojî nagirim. Yanî nabêje ez nikarim jî dibê ez rojî nagirim yanî wek hawê îsyan dike yanî îsyankarî dike, gunehkarî dike. Evî însana wexta ku hakimê şer'î hebe wê wî têxe hepsê û wê di hepsê de wî bihêle heta ku meha Remezanê tevî derbas bibe bi roj ew ê xwarinê nedinê bi şev bi tenê wê xwarinê bidinê bi vî şeklî wiha yanî bi şeklê ku hema şeklen be jî zahiren wek hawê ku rojî girtibe wê bi wî şeklî pê re muamele were kirinê temaşevanên ezîz. Yanî rojî tiştekî muhîm e, yek ji esasê îslamê ku di pêşî de tê, yanî vana pênc heb esasê ku Resûlullah aleyhîsselatu weselam behs kiriye. Lazim e ku em xwe bielimînin rojiyê. Feqet em vêya pir pê mehzûn dibin, em pir pê muteessif dibin ku li welatê mislimana, li memleketê mislimana, li bajar û gundê mislimana em dinerin ku gelek însan ji rojiyê dûr in. Ha binerin mesela Xweda Azze we Celle musîbetek çiqa giran bi serê me de şandiye. Bi serê temamê alemê de şandiye. Gelo vêya para rojiyê jî tê de tune ye? Muheqeq heye. Însan, yanî wexta ku îsyaniya Xweda Azze we Celle bike, Xweda Azze we Celle qîma xwe nayne, ne razî ye ku di milkê wî de îsyaniya wî bê kirinê. Bê emriya wî bê kirinê. Îdî zarokê me yanî ê me ne yanî ê mislimanan e. Vana ji cîkî din nehatine. Van zarokê mislimana gelekê ji wan bêxeber ji îslamê mezin bûne. Yanî xebera wan ji îslamê tune. Ji ber wî qasî çawa ku gelek ehkamê îslamê xebera wan jê tune bi cî nayînin, yanî rojiyê jî bi cî nayînin û limêjê bi cî nayînin, kesê mesela keçik û qîzê wan mesela tesetturê bi cî nayînin û heramiya dikin weke vexwarina araqê, vexwarina tiştê ku serxweşî bi wan çêdibe û gotinê nerast û derew, gotinê wekî din fahş û tiştê ku îslamê men'a kiriye. Welhasil wexta em dinerin û wekî dinê ji enwaê zîna û qumar û kebaîra filan evana tev di nav ummeta îslamê de li welatê me, li welatê mislimana çêdibin û rojî jî tê terkirinê. Gelo wexta ku van tişta hebin em li xwe bifikirin ka Xweda Ezze we Celle ku nexweşiyê giran, bela û musîbetê giran bi ser me de bişîne heq e we ya xud neheq e. Xweda muheqeq Xweda Ezze we Celle li ebdê xwe zulmê nake, Xweda Ezze we Celle me îmtîhan dike. Ji ber vî qasî rojî bi xwe jî van ferziyeta jî îmtîhan in. Xweda Ezze we Celle dibê piştî ku ez Rebbê we me, piştî ku me we min we xuliqandiye, min we aniye dinyayê, min gelek nîmet min teslîmî we kirine, heta min erd û asîman xistiye oxira we, min roj û hîv xistiye oxira we, temamê tiştê ku mesela dinyayê de min tev ji we re Xuliqandiye, lazim e hûn jî emrê Xweda, emrê Resûlê Xweda îtaet bikin. Tevlî van qasa wexta ku însan nankoriya bike, hilbet wê Xweda Ezze we Celle hinek ji bo xatirê ku hîşyar bike, wê carna jê wî îmtîhan bike bi hinek îmtîhanê giran li gorî ku însan bi ser hişê xwe de were. Belê temaşevanên ezîz, fedla rojiyê gelek e. Fedla rojiyê di heqê fedla rojiyê de Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem gelek hedîsê şerîf, hedîsê mubarek ji me re hediye kirine, kirine xelat. Mesela hinek ji wan hedîsa em ku wexta bixwînin lê binêrin dibe ku em hinekî dinê jî meselê fêm bikin. Ji Ebû Hureyre hatiye rîwayetkirinê radiyallahu anhu, yek ji sehabiyê Resûlullah e sallallahu aleyhi we sellem, ewî jî ji Pêxemberê me aleyhisselatu weselam rîwayet kiriye, gotiye, Resûlullah aleyhisselatu weselam gotiye, Men same Remedane îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi, Kesê ku meha Remezanê rojî bigire, Yanî bi bawerî ku vay roja har ev meh li ser min ferz bûye, ji bi vê baweriya hanê dema ku rojî bigire û xêra wê sewaba wê jî ji Xweda umîd bike, bêje ez vê yanî bawer dikim ku rojî ferz e û wexta ez vê rojiyê bigirim wê Xweda Ezze Wecelle xêr û sewabê ji min re binivîsîne, wê muheqeq xêra min û sewaba min Bê kêmayî bide min a bi vî şeklî bi vê baweriyê kesê ku rojî bigire, Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbihi, tiştê ku derbas bûne ji gunehê wî têne efûkirinê. Bala xwe bidinê, nî'metê Xweda Ezze we Celle. Yanî, belê belkî vê hedîsa hanê me gelek cara bihîstbe. Lê belê em wexta ku heqîqeten wiha bi eqlekî selîm, wiha em baş bala xwe bidinê û em li van gotina godarî bikin, em bêjin ku binere vê gotina hanê ne însanekî adetî vî tiştî dibêje. Evê ku vê gotinê dibêje Pêxemberê Xweda ye eleyhîsselatu wesselam. Pêxemberê Xweda yanî qasidê Xweda ê ku Xweda wî şandiye. Ê ku Xweda wî şandiye ew vê xebera hanê ji me re dibêje. Ya wê çaxê ev tişt rast e. Lewra Resûlê Xweda, qasidê Xweda wexta ji me re bêje tiştekî ku ne di destî wî de ye, dibê gunehî wî tên efûkirinê. Guneh efûkirinê ne di destê Pêxember aleyhîsselatu weselam de ye. Belkî di destê Xweda de, di destê Xaliqê kaînatê de ye. Ha ew Xaliqê kaînatê ji me re çi dibêje? Dibêje ku yanî kesê ku Îman bi îman û bi bawerî roja yanî Remezanê, meha Remezanê rojî bigire, gunehî wî têne efûkirinê. Gunehî wî buhirî têne efûkirinê. A wê demê yanî. Li ser me ma çi li me qewimiye ku em vî tiştî ji destê xwe berdin û ku em ê herna huzûra Xuda Ezze we Celle wê hesab ji me bipirse. Lê belê em vêya jî zanibin temaşevanên hêja û ezîz, yanî ew gunehê ku Xuda Ezze we Celle wê efû bike bi xêra Remezanê, ewana gunehê ku hiqûqê însan tê tune ne. Lewra hiqûqê însan ew ancax ew însan bi xwe meriv efû bike. Ewan gunehê ku hiqûqê însan tune û ne kebaîr in weke zîna û weke qumarê wana nîn in, ewana ancax bi tewbeke xisûsî efû dibin. Lê belê van guneh û xetayê biçûk weke carna li ser zimanê meriv meriv tişna dibêje falan, a wana mesela dibe ku yanê Xweda Ezze we Celle wana wê efû bike û hedîsek din heye dibê Remezan heta Remezanê însanê ku rojî bigire Gunehê di nabêna du Remezana de hatibin kirinê Xuda Ezze we Celle efû dike temaşevanên ezîz. Xuda Ezze we Celle bi me jî vê meha Remezanê bi şeklekî îxlas û semîmiyet bi me bide girtinê û îbadetê me ji bona xwe qebûl bike û Xuda Ezze we Celle bi teve bi me teve re bi rehma xwe muamele bike. Amîn we axiru de'wana enilhamdulillahî Rabbil alemîn.